بله دست پید کن بله مسلم دست پید سلام هوالنا ایوار باش هم بخیر هاتن زفید کم هم باشن هوالس سعید تج بخیر هاتی جلک سپاس مامسته از بیگرک باشیم تج باشیم اج باشن سپاس کم هوالا ام دو لسر قرطافن راوک ین بنافکری سکنی بون اما ایروجی لسر قرطافن راوک ین نه بنافکری بسکنم هوالا این کنو تبله بونه هوالا از خازم دیسا آگاهی کی بدمه مچما ود مجرد دست بکر نها حتی نها بقاسی 10-12 هب ویدیو چیکرنه یعنی ام وکی استا دیامین هکی ام بفکرن حتی نها 10 ویدیو انزیلتر جده درسان yani jivanayan zedetir me video çekirne icar em mecburum ve dere de berdevam bakın yani em disa naçın seri alfabeyi de dest penakın em bejin heke ve mijara alfabeyi ne dite be heke ve mijara kartafin tavangiye ne dite be yani heke ve mijara dengin hilmi u ne hilmi yani mijara cinavkin kesandine ve ne dite ben hundkarın bir kevin liste ya rezmana kurmancı Kürtçe dil bilgisi hunur da dikarın videoyan tamaşa bikine valla. Başa hun dikarın ve dere de berdevam bikin. Pişti ve bir xisne emarın ser müjara xan. Valla eme iro vaki min got eme ser ravekan bisakinin eme iro ser kartafin raveke yen ne binavkiri bisakinin. Em de ser kartafin raveke yen binavkiri sakini bun. اميرو لسر كارتافين رابك ين نبنافكري بسكن والله كارتافين ما ين رابك ين نبنافكري اكي يكجمار ومي اكي يكجمار ونير انجي امجبو برجماري بكارتينن والله هكام برسا كارتافين رابك چنا بكن كارتافين رابك ام چما بكارتينن امجبو زايان دا نافدير نشان بدن بكارتينن يكشي ام ببیجن او نافدر یک جماره یا پرجماره نره یا میه ام جبو و اکی ان بکارتینم هوالم جبو کارتافن رابه که یم بنافکری مچه گوت نگوت ا ای نوسا نه ا ای ان نوسا گوت جبو کارتافن رابه که یم بنافکری جی اکم یکشمار اومه اکی یکشمار اونر انجی امش بو پرجماری بکردینم اول کرتافا روکه یا نافدرن ما ین یکشمار اون نبنافکری اکی از من دو جبو روکه گوت از ایرو دیسا ببیجم هوالا ام چما روکه چه دکن جبو کو ام نافدره کی دیار بکن tam بدن ناسکرین ام راوکه چیتکن اگر ام راوکه بچیتکن ام راوکه بنافدر برنگدر و بجیناو کن ام چیتکن به ایوان راوک ناین چیکرین هلبت بهنک اوین دنجی مثلا هوکرین دنجی تین چیکرین مثلا به هجمار اشته چیکرین لی از نخواستم زیده مجاری وسط دریج بکم سری و تبلیه بو جبر کو اف استا دست بکیه دمن پیشتا بلکه مروفت کاره ویدیو کردن لسر چیکن لی اوجی به همان آوید وسط جدا بونه که مزن ده نشان نده اولا قرطافن روه که یه نبنافکری اما پیشی لسر اکی بسکنن لی از وان جیر لی ببم اوکی ده بجن لی ببم یه علی بازی ده بجن نه بجن از جی ببم ده بجن از لی ببم از جی برن ایوانو جی برن اما جی ببن لوی داره از بنویسم ایوانو از اوه جوارا ببیجم نها راوک مگوت من گوت از ایروش ببیجم از خوازم دو جاره ببیج بواره فهم کرن راوک tamlama راوکر tamlayan راوبر tamlanan ve gavê ev qas hûn dikarin li cem xwe not bigirin em ê niha li ser çi bisekinin em ê niha li ser ez ê nivîsê li vê derê binivîsim evano kartafa ravekê ez ê navbera van her duyan da binivîsim kartafa ravekê kartafa ravekê
Ya navderên me ya navderên me baş ya navderên me ya navderên me yên yekjimar çiye me got eke hevalon kartafa raveke ya navderên me yên yekjimar eke em ve raveke çekin em ça çekin em peşi raveka navderan binerin hevalon raveka navderan em li vê binivîsim raveka navderan Ama da müddet tiştek fark kir. Gala ku az penusê dinivîsim wisa tak lêdixe. Deng zêdetir dike mikrofonê ez ê car hinekî din wisa hêdî çêkim. Evano raveka navdêran mesela em bibêjin dema ku em navdêrekî nebinavkirî dikin em qertefa ravekê ya ekeyê bikartînin. Ya binavkirî çibû a bû ya nebinavkirî ekeye. Mesela em bibêjin hevaleke em bêjin Dilşayê. Tamam. Dilşayê. Hevaleke Dilşayê. Li vê derê me çi kir hevalan me ravek çêkir. Li vê derê binerin me heval nebinavkirî kir. Li vê derê qertefa ravekê hat. Ev belkî bi gotina ku hûn jê fehm bikin ez li bêjim veketandeka nebinavkirî eke. Yani ji qertefa ravekê eke me anî hevalê me heval nebinavkirî kir. Yani ji wan hevalan çend heb hevalên yani gavek em vê wisa bikartînin diyarek ku çend heb hevalên Dilşayê jî hene. Em çivan nebinavkirî dikin yan em naxwazin navê wê kesê bibêjin yan jî em mecbûr dimînin. Mesela em bêjin hevaleke Dilşayê li zangehê dixwîne. Em nas nakin wisa dibêjin. Tamam. Hevaleke Dilşayê yani ji wan hevalan hevalek. Gelek hevalên Dilşayê hene li vê derê jî hevalekê ew jî ya Dilşayê û nebinavkirî. Li vê derê hevalan ez binê vê derê binivîsim raveber raveker. Li vê derê hevaleke ravebere Dilşayê ravekere. Em bi saya Dilşayê hevalna em ravekê çima çêdikin? Li vê derê Dilşa hevaleke nenas ji me re rave dike. Em bi saya Dilşayê hevalê fehm dikin. Ev ekeya vê derê nebinavkirina hevalê nîşanide û nenasyariya wê. Nenasyariya wê nîşanide. Ev êya vê derê ji hevalin qertefa tewangê ye. Ew mijara qertefên tewangê kanalê de heye heke hûn bixwazin hûn dikarin temaşe bikin. Me got raveber raveker. Em mînakeke din bidin mesela em bibêjin guhareke berfînê. Tamam. Guhareke berfînê. Demek ku em dibêjin guhareke berfînê binêvin. Me dîse eke anî vê derê yani ji wan guharan diyarek ku ji xwe guhar bi peranî çawa dibin di cot dibin ne? Yani cotek guhar dike di guhar. Erê guhareke berfînê em bêjin winda bûye. Yani jî şikestiye. Guhareke berfînê şikestiye em bêjin. Li vê derê eke em nebinavkirî dikin hevalan. Bi saya eke ev eke heman demê da zayan da guharê nîşanê me de dibêje ku peyva guhar binêrin hevalan guhar peyva guhar dibêje ku peyveke me ye. Ev eke hem dibêje yekjimar e guhar yekjimar e hem jî dibêje ku ev peyv me ye. û berfînê êya vê derê ji hevalan tewanga navdêra berfînê ye. Ê qertefa navdêrên me ye. Em dikarin wisa bibêjin. Wekî din hevalê saytê dikarî mînakekî bibêjî. Keçekî beda. Keçe? Keçekî beda. Aliyê ser hevê hevalan ji keçikaran jî dibêjin keçekî. Ekî pêva dikin.
Bine te iş got keçeki. Lev keçeke. Divem bibejin keçeke. Keçeke. Yani keçeki ne? Jberki keç em bejin keçeke çava lev navder bikarbine. Bila ve dere navdereke mehebe. Jber numune bidin. Mesela nave jinevken bibejin. Keçeke em bibejin keçeke dilberi. Mesela keçeke dilberi. Keçeke dilberi le zaningehê dixwîne. Mesela ev ekeya vê derê hevalan zayan da keçê nîşanlide û yekjimar nîşanlide. Li vê derê raveker dilbere raveber jî keçike. Em bi saya dilberê keçikê nas dikin. Dilber ji me re keça xwe rave dike. Bi vî awayî em dikarin vê bibêjin ev êya vê derê ji hevalan qertafa tewangê ya ji bo navderên me ye. Mesela em vê jê bibin ji em navderên ne jî em dikarin bikarbînin. Mesela em bibêjin pirtûkekê reşadî ne? Pirtûkekê reşadî. Pirtûkekê reşadî. Ve gavek em dibêjin pirtûk eke. Ev eke hevalan zayan da pirtûkê nîşanê me de û ne bi navkiriyê nîşan dide. Li vê derê reşadî me de çi got? Kurmanc normal navderên nêr natewînin hevalan. Mesela kurmanc nabêjin pirtûkeke reşadî. Çi dibêjin? Dibêjin pirtûkeke reşat. Lê zimanê me zimanekî tevangbar e. Hem navderên nêr ditewin hem navderên mê ditewin divê em bitewin hevalan. Me de ji got ji xwe mirov ne li bendiyê ku em bêjin meriv carek tenê bibihîze û piştre biçe hemû navderên nêr bitewîne. Ew wisa çêne ben nava demê de hevalan. Divê em hinekî pratikê bikin. Wê çaxê em ê hîn bibin em ê baştir bikarin ew bikin. Navderên nê jî divê em bitewînin. Îya vê derê ji bo navderên nê hevalan. Ev qertafa tewangê ya navderên nêr e. Li vê derê pirtûkeke eke ji li vê derê pirtûkên ne bi navkirî dike û heman demê de zayan da pirtûkê nîşanê me de dibêje ku ev pirtûk mê ye. Ji ber ku zimanê me de nêrtî û mêtî heye hevalan divê em van nîşan bidin. Reşad raveker pirtûk ravebere. Em wekî din dikarin çi bibêjin? Em navdêreke mê bibêjin bila ravekera me nêr be ravebera me mê be. Em mînakekê wisa bidin. Bila ravebera me mê be ravekera me nêr be. Wekî vê. Vê derê ravebera me mê ye ravekera me nêr e. Pênûsekî Alî dibe? Alî ye. Bine pênûs te dîsa got pênûsekî. Pênûseke. Pênûseke. Pênûs peyveke mê ye. Pênûseke em bêjin alî ne? Pênûseke alîyî. Me çi got divê em navderên nê jî bitewînin ve çaxê hekem bitewînin vê awayî dibe. Lê kurma jî nabêjin pênûseke alîyî. Ji ber ku nava demê de hatiye bişaftin tewanga navderên nêr bikar nayînin dibêjin pênûseke alî. Navderên nêr natewînin. Halbuki divê em bitewînin. Ve çaxê me tewan bu alî yî. Ev ya vê derê me gotiye ev jî tîpa tevgirêdan ye. Tîpa tevgirêdan ye. Pênûseke alî. Em dîsa ravebereke bila ravebera me mê be ravekera me nêr be. Wekî vê. Li hevalî me mînak bidan dike mamoste? Dibe heval jî dikarin şîroveyê de mînak bibêjin. Silavan dikin heme gerek heval silav dikin. Ser çavan heval bi xêr hatine. Mesela ez pencereyeke em bibêjin serhedî. Tamam heval. Pencereyeke serhedî. Pencereyeke serhedî. Ve ez vê bibêjim heval. Vê derê serhed ez navê heremê nabêjim. Vê derê navê kesekî ye. Tamam. Bine pencere bi ê qediya ye tîpa keljanê kete navberê eke derkete holê. Heval gavek ku navderek bi dengderekê biqede
otomat yek te dawiye em yekê bikartînin. Mesela li vê derê pênûs bi nedengderê qediye bi tîpa seyê qediye binêrin. Ekê hat li pencere bi dengderê qediye yek hat. Yani ev jî qaîdeyeke zimanê me de dîsa li vê derê serhedî îya vê derê jî ji bo navderên nêr e hevalin. Î qertefa tewangê ya ji bo navderên nêr e. Hekem wekî ravekên bibêjin em çi bibêjin? Raveber û ravekir. Heval vê mijarê de tiştekî dibêjin gelo ji bo raveber û ravekirê. Mesela me raveber me mê kir, me ravekir jî nêr me numûne nîşan da. Em ha hevalin qertefa ravekê ya her du navdêran navderên nêr yên yekjimar û binavkirî em ê çi bikin? Em ê vê jê bibin, em ê vê bikin nêr. Qertefa ravekê ya navderên nêr yên yekjimar hevalino çi ye? Em ê bikin ekî. Me gava din ji bo navderên mê bikaranî em ê niha vê jî bikin ekî. Qertefa ravekê ya navderên nêr yên yekjimar çi ye? Ekî. Ekî ye. Ekî ye. Yekjimar û nêr. Divê em vê jê bibin, li vê derê jî nêr binivîsin. Ji bo serê hevaran tevlihev nebe. Nêr. Belê heval qertefa ravekê ya ji bo her du qertefa ravekê ya ji bo navderên nêr ekî ye. Em ekîyê bikartînin. Mesela em bibêjin em wekî mînak hekem bibêjin, em çi bibêjin? Em bibêjin xalekî xalekî kê? Xalekî dîlanê. Xalekî dîlanê em bibêjin li Kıdırê rûdine, li Mêrdînê rûdine, yan jî li Wanê rûdine. Xalekî dîlanê li Mêrdînê rûdine. Evan ev ekîya vê derê binêrin navdêra me xal e. Hûn dizanin xal çi ye? Ekî hat vê derê me anî vê derê me xal ne binavkirî kir. Ev ekî li vê derê erka wê çi ye? Erka ravekî. Ev qertefa ravekê ya ji bo navderên nêr. Nêr û yekjimar. Dîlanê jî li vê derê hevalin. Dîlan êya vê derê me got qertefa tewangî ye. Em wekî mesela komepeyv ew bikin em bibêjin raveber û ravekir. Em mînakeke din bidin dê baştir were fehm kirin. Mesela em bêjin çenteyekî çi? Em bibêjin dilşayî. Çenteyekî dilşayî. Li vê derê ev ekîya vê derê hevalin zayan da çente nîşan dide û çente jî nebinavkirî ye. Me got qertefa ravekê ekî navderan nebinavkirî dike. Kêja navderan navderên nêr. Ev ekîya vê derê zayan da çente nîşan dide û yekjimar e. Dibêje ku çente nêr e û yekjimar e. Ev yeya vê derê çi ye? Li vê derê me got tîpa pevgirêdan. Bele. Bune çente bi dengderê qediye ye. Bele. Namus demek heval dibêjin pencere. Em gelek cana mînak ser pencere dide. Pencere Kurdî ye. Bu pencere dibêjin şibak jî bikartînin. Ne wisa ye? Pencere dibêjin, pacê dibêjin, şibakê dibêjin ne? Şibakê dibêjin. Ev bi Kurdî ye heval. Yani ev tiştên ku em niha bikartînin ev hemû bi Kurdî ne. Yani pencere jî pacê jî ji xwe pê û pencere û pacê ji xwe heman tişte. û pencere ye. Pencere bi Kurdî ye. Mamosta hatta Kazakistan'ı ben tamaşa dikim. Kazakistan'ı. Pelam şandiye. Ser çavan eviş bi xêratî. Demek ki em li zamanı fahaz dikim. Belê. Bazen hindir. Mesela em bibêjin hevalin çavekî em bêjin rêşadî.
Çaveki reşadi değişe. Ve deri citine min helvisi mesela. Beje çaveki reşadi değişe. Ev ekiya ve deri hevanı çav ne benavkiri kir. Yani diğer ne çave çape yan çave rastı. Ne? Yani hem de beje çaveki falan kese değişe. Yani çaveki min değişe. Heke bu perse kejan çav ama beje ev çav yani ev çav. Ama bu sabır beje. Ev reşadi hevanı iya ve deri tevanga navderin nere. ما قلت دوام نافدار نيجي بالتاوينين كان جاي عند التاوينين رافاكي ده عند التاوينين رافاكي ده سرفي من قلت هذا من فيديو تشيكتيا فيديو كتافين تانجي تكاز دوهم ويت هم شبكن باشي بشت درسي هم باشي تكرن لبنيرن چاوكي اكي هذا چه دبجات دايانا چاو نيره او يك جماره او نبناف كريه بناب هم اكي دبجات کو چاو بيوك نيره ne binavkiriye û yekjimare. Heman demê de jî ev wekî peyv raveber û ravekir. Em mînakeke din bidin mesela balgiyekî navdêrekî bêje balgiyekî kê balgiyekî navê balgiyekî em bibêjin Saidi. Beli. Balgiyeki Saidi. Said. Hemen Said bener navdere metevan gani vederi jberko Said navdere ki nere metevan i zayan da Said nişanlı. Hatta vederi tamam. Ama ser balgi hemen benim balgi. Peyva meçe balgiye ev yek hatta vedereçe yek jberko balgi bedengdere kadiye otomat yekti. Ev yek hemen demede tipe pevgiridaniye eki jî megot eki kartafa raveki eki jimera çi dibêje balgî peyvekî peyveke nêre yek jimare û nebinavkiriye. Belê. Yani her hindek du balgiye min heye. Belê. Yekî nişan dide. Yani ji wan balgiyan balgiyek. Yani diğer çena belgiye saidi hene. براستی جو سه هر کس هر یکم دسته بالگیان هنه یعنی بالگیه کی سایدی ام بیشن بالگیه کی نزم بالگیه کی بلن وسال وی اوای بنا راوبر و راوکر اما کی راوکی جهکه حساب کن وی اوای جبور راوک نودر نه حوالت شک دی بیشن گلو پیمانده از نو بینم لی نه پیمایکینو تونه Yani evvel jibor ravekin navderin ner u navderin me heke hun dixwazin bipirsin em safî bikin yani hun jî numune bidin yani bi rastî jî tenê ez baxivim em wisa derbas bibin nabe tiştên ku hûn nizanin yan jî hûn dixwazin pirs bikin yan jî numuneyên ku hûn dixwazin lê zêde bikin hûn jî dikarin bibêjin em hatin ku derê hevalê em hatin kartafa ravekê yan navderên ner yen yekşimar û nebinavkirî ekî me ev got pişre em dikarin parekî hêdî biçin mamoste dibe ku heval nikarin zû binivîsin an jî dibe îşe bigirin not bigirin rast em hinekî wisa dibêjin relax ne ez canan evet temaşe dikim ez vê pêşniyarê hevala jî dikim bernameyên pedagogan hene hevalin bernameyên pedagogan hûn wan temaşe bikin ew mirovên pir aram in yani wisa acele nakin yani divê mamoste jî acele nekin û divê xwendekar jî acele nekin tamam demek em tev li dersa dibin em her tiştî daynin aliyekî em serê valakin bila konsantrasyona me tenê li ser dersê be li ser waneyê be û bila her tim pênûs û lênûska me li cem me be em notên xwe bigirin yani em tenê wekî em bêjin em ji xwe re wekî fîlmekî belgefîlmekî em rabin temaşe bikin bi rastî heyfa dema me ye mesela pedagog vê alî de vê pêşniyar dikin aram bibin relax tamam hevalin yani wisa her tiştî daynin aliyekî çaya xwe ava xwe daynin kêleka xwe wisa cihê xwe xweş bikin bêdeng bikin wisa nava aramiyê de temaşe bikin dê ji bo we baştir bibe heval kartafa ravekê ya her du zayandan kartafa
ravekê ya her du bibêjin zayandan kartefa ravekê ya her du zayandan perjimar û nebinavkirî perjimar û nebinavkirî perjimar û nebinavkirî çi ye? Ên e hevalno, ên. Tamam. Kartafa ravekê ya her du zayandan perjimar û nebinavkirî ên e. Ez bi gotineke din bibêjim ji bo hûn baştir fêm bikin. Hevalên ku çûne asta duyemîn yan jî asta sêyemîn dê baştir fêm bikin. Heval ev kartafa ravekê ya ji bo perjimariyê ên e. Ji bo navdêrên nêr hem binavkirî hem nebinavkirî jî em ên bikartînin. Mesela hinek dibêjin ene ye lê ne ene yani kurmac ene zêde bikar nayînin herî zêde ên bikartînin. Em lê binêrin em niha baştir fêm bikin ez mînakan bidim. Mesela lîstikên zarokan. Tamam. Lîstikên zarokan. Hevalên rûşenê. Hevalên rûşenê. Mesela solên gilanê. Lê gilan navdêr e divê mezin binivîsin. Solên gilanê. Binêrin heval ev ên avê derê mesela lîstikên zarokan gava ku em dibêjin lîstikên zarokan li vê derê ên nebinavkirî ye. Ev kartafa ên kartafa ravekê yan jî veketandeka ku em dibêjin ji bo perjimariyê em bikartînin hem binavkirî ye hem nebinavkirî ye. Ji bo navdêrên ji bo her du zayandan yani ji bo nêrtiyê û ji bo mêtiyê ên em ji bo nebinavkirinê jî bikartînin ji bo binavkirinê jî bikartînin. Em vê çav hem dikin mesela em bêjin lîstikên zarokan. Ev ana vê derê me got ez ê naqasekî din mînakên din bidim em ê baştir fêm bikin. Em çima ênê hem ji bo binavkirinê hem jî ji bo nebinavkirinê bikartînin em ê qasekî din lê binêrin. Lîstikên zarokan em pêşî vê dahûrînin ev lîstik hûn zanin yani lîstikên zarokan gava ku em ênê tînin dawî perjimar dikin. Îca zarokan ana vê derê ji kartafa tevangî ye zarok jî ji xwe navdêr e û perjimar e. Yani dibe ku mesela keçik jî nav de hebin gava ku an tê dibe ku kirik jî nav de hebin. Lê lîstik vê derê perjimar e. Raveker û raveber. Mesela hevalên rûşenê gava ku em dibêjin hevalên rûşenê em bêjin li ki derê hene em bêjin li Amedê hene. Hevalên rûşenê li Amedê hene. Ev nebinavkirî ye. Lê heman demê de em dikarin binavkirî jî bikarbînin. Ev me got kartefa ên hem ji bo binavkirinê hem jî ji bo nebinavkirinê û perjimariyê em bikartînin. Rûşenê ê avê derê jî kartefa tevangî ye. Mesela solên gilanê. Tamam solên gilanê li vê derê gilan raveker sol jî raveber em bi saya gilanê em solên wê nas dikin. Ên avê derê nebinavkirî ye. Mesela solên gilanê hatine dizîn. Solên gilanê hatine dizîn. Em dikarin wisa jî bikarbînin. Mesela em bêjin xwendekarên rêşadî mesela. Rêşadî. Binêrin gava ku em dibêjin xwendekarên rêşadî li vê derê ên hat ev ên nebinavkirî ye ji bo her du zayandan me wisa bikarin. Mesela xwendekarên rêşadî li cihê xwe rûniştine. Ev dibe ku binavkirî be jî dibe ku nebinavkirî be jî ev li gorî bikaranîna me ye. Heta hinek wisa dibêjin xwendekarên e
ne tinin daviye şuna en dibêjin xwendekarên ne ev jî awayê berê wisa bikardanîn heta ez vê derê jî ene binivîsim ene li vir jî ene binivîsim li vir jî ene binivîsim em jorê de dest pê bikin hevala mesela lîstikên zarokan ev en ji bo pirjimarî û ji bo nebinavkirinê em dikarin berê mesela digotin niha hewce nake em bibêjin lîstikine zarokan lê lîstikine zarokan yani kurman zêde bikar nayînin ne hevala Saîd Hoşnayta guya yani. ne xweşnayên guya jî ev awayê berê yani hin kurman ji wisa bilêv dikin yên Kurdîrmeyên berê mesela hevalên rûşenê hevalina rûşenê yani kurman ji nabêjin hevalina rûşenê ne ev ene wekî em bêjin hinekî jî deforme bûye nayê bikaranîn wext sira derbasê en zêdetir tê bikaranîn mesela solên gilanê yani jî solê ne gilanê lê ev ene nayê bikaranîn mesela heke bala welê ve pirtûkan da hûn vî awayê nabînin nabêjin solê gilanê dibêjin solên gilanê me çi kir me nebinavkirî kir mesela xwendekarên rêşadî ev êna vê derê me got pirjimar e yani jî em bibêjin xwendekarê ne em enê nebînin xwendekarê rêşadî bi vî awayî nayê gotin yani xwendekarê rêşadî nayê gotin lê çi hatê gotin xwendekarên rêşadî îya vê derê me got qertefa tevangiyê ên ji bo pirjimariyê û nebinavkirinê hevalna li vir de zayan xuya nake yani gav em enê bikartînin zayan bi to awayî xuya nake ez bawerim ev hate femkirine em çawa fem dikin hevalna mesela em bêjin lîstikên zarokan tamam lîstikên zarokan hem lîstikên zarokan lîstikên zarokan hem lîstikên zarokan ev hin çi ye ev jî cînavka nebinavkirî ji bo pirjimarî em bikartînin binêrin nexwe ev êna vê derê nîşaneya nebinavkirinê jî em dikarin binavkirî ji bo navdê her du zayandan em ji bo pirjimarî jî bikarbînin em dikarin nebinavkirî jî bikin û wisa bikarbînin hin lîstikên zarokan mesela hevalên rûşenê em bêjin hin hevalên rûşenê hin hevalên rûşenê mesela Em dikarin biçin hin hevalên roşenê hatine seyranê. belê Hatine zanengehê. belê Hemû ne hinek hatin. hin heval yani çend kes Çend kes. lê ev hin gavan bikartînin her îkim divê du kes bin ji xwe ev nebe ev ên jî nayê bikaranîn belê ana vê derê jî me got qertefa tevangê hevan ev qertefên tevangê bi rastî jî divê hûn temaşe bikin piştî dersê sibe yan jî dûst be kengê dema ve çêbû hûn çawa bixwazin îro yani hûn kengê misayîd bûn tekez divê hûn bikevin kanala Hingeha Kurdî ez neşaşbim ders 11 ders 11 mijara qertefên tevangê di Kurdî de qertefên tevangê hûn qertefên tevangê tekez divê hûn temaşe bikin evana ji ber ku ev meseleya ravekan û tevangê pir bi heva heye ji ber ku binêrin mesela em bêjin vê derê hevalên rûşenê me got hin hevalên rûşenê heta ez werim vê derê baştir îzah bikim mesela hevalên rûşenê ez çima dibêjim vîdeoya tevangê qertefên tevangê temaşe bikin hevalên ku mesela nivîsekî dibînin dibêjin ev ên çi ye ev ê çi ye hevalok heke hûn mijara qertefên tevangê temaşe bikin hûn carekê din vê pirsê nakin tamam yani jî hûn vîdeoya du mesela temaşe bikin hûnê baştir fehm bikin ji ber ku ev bi heva girêdaya loma ez dibêjim mesela em besa vê dersê dikin ez nabêjim herin dengên hilmî û nehilmî temaşe bikin ne ji ber ku dengê hilmî û nehilmî eleqayê bi vê ve tune ye yani mijar cuda ye tekez divê hûn wê temaşe bikin ez vê jê dibim evalî Saîd tiştek dibêjî Namanost. tamam ez jê dibim
بله ام هاتن سر چه؟ ام هاتن سر raveka rengdêran. Hevano raveka rengdêran. Ez ve gişkî jê dibim. Mijara me ravekin lê raveka rengdêran. Raveka rengdêran girîng e hevano raveka rengdêran li vê derê dîsa em ê raveberê nebinavkirî bikin. Raveberê em ê nebinavkirî bikin. Raveker jî ji xwe rengdêr e ew nayê em bêjin nebinavkirî. Ew diyar e her tim. Raveker diyar e. Renkler mamuste sıfat mı? Rengdêr. Be. Bele rengdêr hevano rengdêr rengdêr sıfat. Rengdêr sıfat e. Rengdêr sıfat. Jê re hevalnav jî tê gotin. Rengdêr jî tê gotin. Ez bi xwe zêdetir rengdêrê bikartînim. Mesela ben raveka rengdêran em bibêjin çiyayekî çawa em bibêjin çiyayekî çiyayekî bilind. Ne? Li vê derê bilind çi ye? Rengdêr e. Ve çiyayekî ekî ev ekî jî hevano çiya nebinavkirî kir bi vê awayî raveka rengdêran çêbû. Çiyayekî bilind. Yani ji wan çiyayan gelek çiya hene çiyayek. Bilind li vê derê raveker dîsa çiya raveber e. Çiya ji ber ku bi dengdêra ayê qediya ye tîpa pevgirêdanê yek hetiye navberî. Qayîde bi vê awayî hevano gava ku peyvek bi dengdêrê biqede hekem nebinavkirî bikin otomat yek tê. Bunlar yek hat. Yekî. Çiya yekî bilind. Vekî din Çiyalar nere? Ne olsun? bele çiya li vê derê ev ekî heman demê de navdê dibêje ku ev peyvek çiya nêr e dibêje. Nêr e û yek ji mare. Mesela bibêjin xwendekareke jî hatî. Xwendekareke xwendekareke jî hatî. Ya bak em dibêjin xwendekareke jî hatî em çi fehm dikin? Em me xwendekar nebinavkirî kir li vê derê me rengdêr bikar anî jî hatî. Jî hatî natewe ji ber ku rengdêr e. Xwendekar hevano me vê derê yek ji mare xwendekareke me xwendekar nebinavkirî kir. Lê zayan da xwendekar mê ye. Em ji ekeyî fehm dikin ku xwendekar peyvekê mê ye. Lê em bibêjin xwendekarekî jî hatî vê çi xwendekarekî jî hatî em bibêjin wê demê dibe çi me zayan guheran bine xwendekarekî jî hatî yani zilamekî jî hatî êdî zayan da bû nêr xwendekareke jî hatî li vê derê jî zayan da wê mê ye. Xwendekareke jî hatî xwendekarekî jî hatî her du jî nebinavkirî ne û li vê derê ev jî rengdêr e. Raveker raveber. Mesela em bêjin çavên şîn. Tim dibêjin çavên şîn lê bira dibêjin çavên reş ne? Basa çavên reş dike. Nizanim çi di çavên reş de hene? Çavên şîn mesela ev jî nebinavkirî ye. Çavên şîn. Hem binavkirî ye hem nebinavkirî ye. Yani em dikarin bi her dawayan jî bikarbînin. Evvelê sayî dikarî numuneyekî bibêjî, dixwazî bibêjî. Mesela bila raveber em bêjin ji xwe navdêrek dibe. Darên kesk dibe mamuste. Bele mesela darên kesk. Darên kesk. Kesk li vê derê rengdêr e. Dar jî navdêr e me ên pirjimar kir. Raveber û ravekir. Heval ji bo vê tiştekî dibêjin gelo? Mamuste dikarin mînakan zêdetir bikin de demamet hêlîne çi dibe? Heval Çend deqên mema? ben
Hatta çıkandan. Çil. Em bikardine ve çay raveka rengderan pır hesan evalım. Em çilikin navderek em bikartine pişteve rengderek gitinin dibe raveka rengderan. Ev kas hesan. Mesela çiye ki bilend. Xwende kareke jihati. Yani jem bibêjin nanekî teze. Nanekî nû em bibêjin. Tamam. Em bibêjin hevalekî dilsoz. Yani dilsoz jî li vê derê dibe çi dibe rengdêr. Yani raveka rengdêran pir hêsan e. Rengdêrek bike ravekêr û navdêrekî bîne pêşiya wê dibe raveber û ravekêr. Wê çexî dibe raveka rengdêran. Böyle. Em vê jî bibin em hatim kiderê ravekên zincirîn yên me bi navkirî. Ravekên zincirîn yên heval onha derek ve mücare de mesela ravekên zincirîn ên ne bi navkirî em wisa bibêjin yan em yeyê dayînin vê derê wisa bibêjin. Na derheqê vê de tiştekî tekez tune ye. Mesela em stî bi piranî heta niha ên bikaraniye ye bikar neaniye. Li gorî Celalet Bedirxan dibêje ku mesela piştê nedengdêrekê divê ên be. Mesela vakfa Mezopotamya nivîsên wê de em dibînin ku bi vî awayê yani yeyê ji bikartîne ravekên zincirîn yên nebinavkirîn. Yani Kurdiya resem ya orijinal hevalno ev e. Yani ya dinê hinekî çêkirê. Yani piştê neyê em çima yeyê neynin. Yani çi alaka wê heye. Yani em dibêjin zimanê me tamam bu yên zimanekî nivîskî pêş de çûye. Lê em dibêjin rijî ye ne wisa? Çima rijî dibe? Em van dikirpînin, mesela meriv darekî wisa pelçme wê jê dike tiştek jê namîne. Ziman bi vî awayî ko dibe, xirab dibe, yani xweş nayê guhê mirov. Mesela divê em bibêjin ravekên zincirîn yên nebinavkirî. Yani kirmaj nabêjin ravekên zincirîn ên nebinavkirî. Ên bikar nayê yê divê tekez ravekên rêzîn de were bikaranîn. Yani eğer be biryar mame ez vursa bikarbînim vursa bikarbînim. Ya rastî birastî ev e. Yani ya rastî ev e. Ravekên rêzîn hevalno dê pirsekê yên nebinavkirî. Em niha li ser yên nebinavkirî bisekin. Em dê li ser yên binavkirî sekinî bûn. Ez kurteka vexwim bi misade we. Kerem Kemal. Afiyet. Üşüyeceğim böyle beş. Ez spas. Noşîcam be. Noşî cam be dibêjin. Dê pirsekê ve velê mazlûm pirsek kiribû. Ew de Messengerê de ji min re şandibû, wê derê de ji ew kiribû, me baş bersivayê nede. Em ê niha bersiva wê xweşik bidin. Mesela hevalno em bibêjin darekê gûzên hewşê. Darekê gûzên hewşê. Em ê niha vê çareser bikin yani hevalin. Vê derê dar gûz yên hewşê ne, yani dariya hewşê ye, yani vê derê çiya kê ye. Em ê wiha bikin pir hêsan e. Darekê gûzên hewşê. Ravekêr û raveber. Ev qas hêsan e. Em li vê derê kirpandin li ser gûzên hewşê ye. Darekê gûzên hewşê. Me bi vî awayî çareser kir. Ez nûmuneyeke din bidim. Ji bo baştir were fehm kirin. Mamostez minaqek bêjim. Haykuyên Îlona Nû. Bernamekî wisa hebo. Haykuyê Îlona Nû. Yani hayku nû ye an Îlonê ye ew keş diyar nîne. Ez pirsa bîr neke, ez vê temam bikim, em ser pirsa te bisekinin. Ji ber ku ev girîng e, em vê temam bikin. Ez niha wisa nîvî de bêlim serê xwendekaran tevlîhe bê bibêje vî çi got. Tamam. Na dareke gûzê ya li hewşê. Tamam hevalna.
dareke guzê ya li hewşê. Evan niha li vê derê kêjan ravekere kêjan ravebere me em vê merak dikin. Yani li vê derê ji ber ku mijara me ravekin. Tiştek ku em dixwazin hîn bibin kêjan ravekere kêjan ravebere. Yani ev ve çi wat hêdide. Yani dareke guzê ya li hewşê. Em ê wiha bikin evan. Em ê pêşî çi bikin? Em ê ravebere diyar bikin. Dareke guzê. Bilin raveber. Dareke guzê ya li hewşê. Ev qas hêsane. Pêşî em ê raveberê derxin holê ravekên rêzîn de lê ev nebinavkirî ev ravekên rêzîn ev ya nebinavkirî ye. Heke binavkirî be me çi bigotin me gotin dara guzê ya li hewşê. Lê me nebinavkirî kir me got dareke guzê ya li hewşê. Vê derê dîsa em ser me dimîne yani em dixwazin behsa çi bikin em dikarin ser wê bikirpînin. Mesela me vê derê got dareke guzê ya li hewşê. Kirpandina me ya li hewşê ye. Ji ber ku wisa xuya dike. Ev jî dareke guzên hewşê ye. Li vê derê ev jî raveber ev jî ravekere. Li vê derê dîsa pirjimareke balawe lêbe. Eke me dîsa aniye vê derê mesela dareke guzên hewşê. Eke li vê derê diyar dike ku darek heye belê. Dareke lê ya guzên hewşê guz pirjimar e. Yani dareke ji guz çêdibin pirjimar ên hewşê. Em ê xwe jî vê derê binivîsin. Hewşê hûn dizanin peyveke me ye ji ber ku li vê derê kartefa tewangî hatiye. Ev dareke guzê eke dîsa zayan da wê nîşande guz hevalon dareke guzê guz jî peyveke me ye ya li hewşê. Tişma kartefa tewangî dîsa bîrî kiriba. Ya li hewşê. Em dikarin ji bo vê bibêjin. Ez vê jê dibim heke heval bixwazin. Ez bawerim deng ji hevalan nayê. Deng ji hevalan nayê. Belê hevalê sayîta çi got gavadin? Haykoyên Ilona No. Hayko Haykoyên coreyê helbesta min. Haykoyên ne? Haykoyên İ tên. belê. Dakika. Haykoyên Ilona No. Ilona No. em bibêjin. Ez werim em navekî taybet e em hemûyan mezin binivîsin. Haykoyên Ilona Nu. Eval niha ev vexa Mezopotamyayê evek derxistiye. Mesela vekî rêgêz em bibêjin. Zimanê me de li gorî qaîdeyê hekem peyveke biyanî wergerînin Kurdî em bi vî awayî nanivîsin. Bilin haykoyên ev hayko ez bawerim peyveke Almanî ye. Ev Almanî de a î tê cem hev dengê ay derdixe. Ve çaxî divê em ça binivîsin em ê bibêjin em ê li gorî zimanê me biçin haykoyên. Lê wisa em bêjin ê ku bername çê kiriye ev tercîh kiriye ew ser wî dimîne pirsgirêk nîne. Lê hekem wekî kurmancî em tercüme bikin em ê bibêjin haykoyên. He pir hewce bike em ê navek kevanekê de vê peyva biyanî daynin. Yani ji bo xwendekar gava biçe lêkolînekê ser bike. Mesela vexa Mezopotamyayê de ji wisa ravekirine pir baş ravekirine. Em nav pêşî dikin kurmancî li gorî denganiya Kurdî em dinivîsin. Yani li gorî dengên Kurdî em dinivîsin. Piştre navek kevanekê de navê wê ye orijinal. Mesela hayko. Vê derê peyva orijinal hayko ye. Ên jî pirjimariya wê nîşan dide. Ilona Nu. He pirsa te? Yani Haykoyê Ilona'ya an yên No min. Haykoyên Mamste hayko coreyekî helbestan e. Ji Japonya'ya hatiye. Belê. Bi çar rêzan dikartînin. No Kurdê me helbestanê me wan dikartînin dinivîsin. Beriyan heta çêk wisa dibû. Ew helbestkarek me ku nû ser dinivîsin
Tınast ki hene? Berken bere heye, ilkü, bingol heye. Dinliysen ha? Beli, size koruyacan Bu heye. çem rezikan çeydi be? Uçar. Sisi uçar. Çar. Evet, çarı. Ya o çarin, şu xo çarin elme hene? Ne olsa ya? Avrubayı hebun. Eber hayal. Ne normal helbest kar elme çarin ham bikar tine. Japona tane yek ya. Yani tane yek çarine bikar tine. Yani emrejin rezik ek tamam. Ev rezik eke. Düdü. Sisi. Çar. Emrejin adbejin çarin. Az bir dere bilmiyorsun. Çarin vaki Türkiye'de bejin dörtlü. Çarin sabah kara. Ebesin sonra nisan bir çarin. Bu gerekmiyor. Yani Kürdemek çarin ham dinliysin. Ev münafem nekir. Yani Japonya derbası vederi. Evet. Yani Japonya derbası bir miskar mecivi bir kartinin dinliysin. Bu gerekli baş dinliysin arasti. az nizanım, tiştek az zanım. Yani Kürdan çarin nivîsine û ji Kurdistanê derbasê Japonyayê bûye. Îcar Japonam derbasê vê derê kiribe bi rastî ez nizanim haya min jê tune. Ez vê jê dibim. Hem vê derê haykoyên îlona nû. Di vê derê hayko rave bere îlona nû rave kere. Yani ev dibe malê îlona nû. Belê. Yani vê derê haykoyên îlona nû. Ev her du parçeyeke dibe çi dibe raveker. Ev her du dibin raveker. Ev jî dibe raveber. Belê. Haykoyên îlona nû. Yani ev aydê vê derê ev raveker ev jî raveber. Spas Spas hoş. Ez vê jê bibim. Yani em ez ên ham mînakeke din bidim hevalin. Evel mazlum pirseke din jî kiribû ez biwarim heve gelek heval dixwazin bersiva vê pirsê hedin. Mesela keçeke apekî min ê piçûk. Belê me çi got keçeke apekî min ê piçûk. Küçük amcamın kızı. Yani evvela binerin. Ez ê nûmuneyeke din bidim, hûn ê baştir fehm bikin. Bine keçeke ap. Min wekî farisan B nivîsiye. Ap. Apekî min ê piçûk. Min ê pêva nivîsiye. Min çima pêva nivîsiye ji bo ku bibe küçük amcamın kızı. Mesela hûn ê çawa binivîsin gava ku hûn bibêjin keçeke apekî min ê piçûk. Bisene berdewamiya wê were em ê baştir fehm bikin evvela. Ez bi mezicim keçeki apê min a küçük. Ew şe çima mısın? Sekine keçeke apekî min ê piçûk. Keçeke apekî min ê piçûk. Ev tê çiwateyê küçük amcamın küçük kızı. Küçük amcamın küçük kızı. Evvela ev ravekên rezîn bi rastî nekî bipirsgirêk e. Ziman zanên me ev mamosteyên ku pirtûk derxistine pir wisa zêde berfireh ser ravekên rezîn nesekine. Di vir de problemeke mezin heye. Mesela vakfa Mezopotamya jî li ser ravekan sekiniye lê ser ravekên rezîn nesekiniye. Ez wisa texmîn dikim ku ev pirsgirêkeke biarîşe ye. Ji ber wê xwe nedane ber nizanim. Belkî ez şaş jî dizanim. Nizanim mamoste Mikaîl Bilduneke me temaşe dike. Bi piranî em hev dişopînin. Yani dikare şîrove bike dikare ji me re bêje. Na hevalin. Hevalê sayî. Keçeke apekî min ê piçûk. Tamam. Küçük amcamın kızı. Küçük amcamın küçük kızı. Yani em van her duyan çar ji hev derxin.
Eme van çağırıcı hev derken küçük amcamın küçük kızı. Küçük amcamın kızı. Mesela Ligori mamusta samitan penasa bikin eme bibejin gerçekte apaki mine küçük dive em behava binivisin. Tamam, dive em behava binivisin. Jbok bibe küçük amcamın kızı. Hevanı hunç dikarin serve şiruve bakın. Kalın çıdı fikir. Mesela küçük amcamın kızı var gerinin kurdi. Yekji küçük amcamın küçük kızı. Ve ji var gerinin kurdi. Yani hune çev vejin. Mesela gori mamosa samitan hekem vahabın visin gerçekte apaki mene küçük em bimene vahabın visin gerçekte tamam. Apaki mene küçük. Raveker, raveber. Lvedere gerçekte apaki mene küçük. Evci raveker, raveber. Yani am dikaran ancak vargeray bir bikin. De çağ benivisi. Vargerini kırdıyım. De çağ benivisi. Vargerini kırdıyım. Yani bir avay mesela gori mamus sami dinletezin müjare safi bikin. Ba grand bege. Ya Kurdi ya YouTube'e dubara biki. Bel. Hevan lvedere gavak kan bu xazım bu hingiya Kurdi ya YouTube'e lvedere hingiya Kurdi diber raber ya YouTube'e dibe raber. Am bisaya icaram tiştek duaya. Bisaya ya YouTube'e am hingiya Kurdi am lastkin. Ya YouTube'e çi ya YouTube'e hingiya Kurdi. Mesela check up ki ne küçük. Eyvallah. Vereceğim xo bigrin. Eyvallah. Zmanzanek jwanj bipirsin. Ben her numune tamam. Bejin mamosta eme ve çağır bigrin. Küçük amcamın küçük kızı. Bejin eme van bi Kurdi çawa hev derxim. Ligori mamosta samitan mıje famkir. Herke em bejin gerçekte apaki mene küçük. Em mene behava binivisin. Ve çağı küçük amcamın kızı dertkeve. Problem namine. Ve muhabin bilsin gerçekte apakimen em eje dur benvisin, je juda benvisin. O şekilde küçük amcamın küçük kızım. Yani burası evci pırskeri kere. Mesela em bejin, em ve çağ var gelini kurdi. Em ancak kanım ve avay var gelini kurdi. Ve kidin tırı basını. Hem kanım abi bejin. Gel hem kanım abi bejin. Gerçekte küçük. Gerçekte küçük. Gerçekte küçük. Küçük ya ne küçük. Yani hevalım. Az ve وهابكم بني خيز بكم جبوهن أو بكم يعني قالوا mesela küçük amcamın küçük kızı. Gelen karı mı benim gerçekten küçük ya apaki mene küçük na. Yani burada tevleriye ki az ve cevabı kim jibum başlar bugün. Hun leve benezna bak benen gerçekten küçük ya apaki mene küçük. Yani havokek çekiri usat xuyadık ki. Yani emni karnı sabı bejin. Leme çi bejin ev rebaza mamusa samitan beje. Yani avji yani nizanım avji zede nakeve seri miruf. Belki nizanım. Yani bir avay hevan jibo ta kemet çi bu gelo. Ve çakıyam bixadinin. Hevan ravaken rezin em döj sekini bun hundkarın video döj temaşa bikin. Jixo ravaken rezin yen binavkiri bun yen iro yen binavkiri bun. Yani hen hevan merak kırın. Mesela ser dara güze evde çoğatı. Yani min hevlda zbersi bildim. Ev pırskeri ki brasti yani aliye var gene rejmuru var gene mesela küçük amcamın küçük kızı. Ne? Demek ki var gelin kırdı ama çağ var gelin. Galadın min numara nişanda. Jibiliyor yani tırı xuyana geldi. Sıved söylemi vejin ev ki gişti çebe, saziye ki gişti çebe. Ambejin xabatkarın ve
باید که فرمی دست نشان بکن ببیشن اما بوی آوای بنویسن و چرخه همه بیرن سر چاوان همه وسط بنویسن یعنی نه بقاسی که خویاد که آریشه هم کارن وی ببیشن اول تشتکی دبیشن گلو پرسین حوالا هرکی هبه هم به مجرد تشتکی دبیشن اما دوام بکن اما بین اوبر هفته 4 روزان اما درس میخواد شکن اما روز شنبه ساعت 8 دا دیسا لجام هبن حتی اوی چرخه بمینن خواهشیه دا ایوار باش ایوار باش مانسته